Roj baş, hûn çawa ne? Ez mamosteya Hesîna Elî me, mamosteya zanistên civakî refa 5. Waneya me yê îro çandinî beşê çandinî çandinî derza duyem. Derza duyem ji çandinî ye. Ji xwe do em li ser çandiniyê axivîn û çi sûda yê ji me re heye, çi pêwîst e ji çandiniyê re, amûrê çandiniyê çi ne. Îro em ê waneya xwe berdewam bikin li ser çandiniyê ji xwe cardî waneya me. Ka em bi hev re bînin bîra xwe çandinî çi ye, gelo rûerda me jê re guncaw e an na, avhewa bandorê lê dike yan na. Ji xwe çandiniya ku li herêmên me tên çandin wek hev e an na. Ka werin em bi hev re hûn çandiniya pîşesaziyê nas dikin an na. Gelo sûdê em jê digirin? Çi sûda me ji çandiniya pîşesaziyê re heye? Ka ana werin em bi hevdû re waneya xwe binerin û nas bikin. Destpêkê de çandiniya pîşesaziyê. Çandiniya pîşesaziyê çi ye gelo? Hûn nas dikin an na? Çandiniyê çandiniyê ê pîşesaziyê ev çandiniyê ku ew jî di erdê de wek tevahî çandiniyê din diriya tov re an jî diriya daran re em diçînin di erdê de diriya cotkara re guh didênê û piştre di piştre dibe berhemeke din û sûd jê tê girtin. Ev çandiniyê pîşesaziyê di kargeha de di hin qonaxa de têne derbaskirin. Kargeha de piştî ku te berhema va çandiniya ev berhemaya me bi dest xist, me kom kirin berhemê xwe, piştre ev çandinî di riya kargeha de di hin qonaxa re tên derbaskirin. Û carna jê jî di ev çandiniyê pîşesaziyê ew carna jê jî di kargehan de weke çi tên bikaranîn, weke berhemên xam têne bikaranîn. Em ana em ê bi hevdû re mînaka bînin û em ê ser biaxivin û em ê zelal bikin. Wekî çi? Wekî çi ev çandinî an em behsa we dikin an em got di kargeha di qonaxa derbas dibin yan jî dibin heyberên xam ew jî ji bo kargeha wek çi? Wekî pambo wekî pambo levana şekir û wekî çî din zeytûn. Û hin tiştên din jî hene ana me ser va hersî va hersî çandiniyên xwe me hinkî biaxivin. Ana em bên pambo. Em bên pambo, pambo weke çandiniya pîşesaziyê tê bikar anîn. Ji xwe me got pambo, em do hinekî em ser pambo axivîn, me got pambo li kû derê tê çandin di herêma Cizîrê de, me got pambo li deştên Serê Kaniyê di herêma Cizîrê de tên çandin. Her wiha pambol cihên din jî li herêma Cizîrê de tê çandin. Çima? Ji ber axa me, axa me goncaw e ji vê çandiniyê. Avhewaya avhewaya herêma me jî goncaw e. Çawa yanî goncaw e? Ji ber bandora Deryaya Spî li herêma me dike, di vir de avhewaya me çawa tê? Me got avhewaya me Havîna zûha ye û germ e û zivistana jî ev avhewa hanê sar e, nerm e û barana yîna erêne zêde ye lê heta astekê baran jî baş e. Ji ber wêna herêmê me ji çandiniya herêma me ji çandiniya pembor e. Goncaw e. Germ heye, havînê germ e û zivistanê sar e û barana wêna jî baş e. Heta heta astekê baş e. Berê çandiniya pembol herêmê me baştir bû, zêdetir bû. Lê ana her diçe kêm dibe. Gelo çima? Çima kêm dibe? Ji ber ku av kêm bûye, ji ber ku çi? Ava baranê jî kêm bûye û çavkaniyê avê jî derê avê ser wê erdê jî kêm bûne. Û kargeh jî li herêma Cizîrê tune ne, kêm in. Heger hebin jî wê kêm bin. Ji ber wê ev bandorekê neyînî li çandiniya pembo di hundirê herêmê me, herêma me de li ser çandiniya pembo dike. Ana pembo em çi sûdê jê digirin? Gelo ka xwendekarên me yê hêja ka min re binêrin em çi sûdê ji pembo digirin? Ana em karin bêjin sûda me ji pembo pir heye. Wekî me got wekî berhemên xam ji bo kargehan tên bikaranîn. Wekî çi yanî cil û berg jê tên cil û berg ji pembo tên çêkirin. Ev yek jê cil û berg jê tên çêkirin û a di dwa jî ew tovên hundirê wan a. Zeyt jê tê bi dest xistin. Me got sûda ji pembo çi ye? Cil di cil û bergan de wekî di kargehan de wekî heyberên xam tê bikaranîn, cil û berg jê tên bi dest xistin û ew tovên hundirê wê dijî zeyt, em zeytê jê bi dest dixin. Ka ana em werin li ser levana şekir biaxivin. Levana şekir jî Levana şekir jî ew jî berê di herêma Cezîrê de bi awayekî berfireh dihat çandin. Levana şekir çiloyî ew jî ji bo çandiniya pîşesaziyê çi jê tê bidestxistin, ji levana şekir jî çi jê tê bidestxistin? Şekirê çayê, şekir jê tê bidestxistin. Şekir ji levana şekir tê bidestxistin û ew giyayê wê yî komayê jî ji bo lawiran ew giyayê wê jî ji bo lawiran dibe ji bo lawirên kedî dibe wekî êmê lawiran. Giyayê wê jî ji lawiran re Levana şekir em çi jê tên çi ji levana şekir tê bi dest xistin şekir jê tê bi dest xistin û ew giyayê wê jî ji lawirên kedî re weke êmê lawiran tên bi dest xistin. Me got, me got levana şekir di berê di herêma Cezîrê di bi awayekî berfireh dihat çandin. Ana ji ber ku ji ber ku çi ji ber ku dîsa av kêm bûye û kargeh li herêma me kêm in ji ber wêna ew çandiniya levana şekir bi pêş ketiye. Nemayî kêm bûye. Levana şekir heger salên ku Ava wêna, barana wêna ne zêde be jî dema ku cotkar vê levana şekir deynin, biçînin, salên ku baran jî kêm bin, di wir de karin çawa bikin, karin diriya avdanê re vê çandiniyê berdewam bikin û û dûra rajin berhemê xwe û bi dest bixin. Ana em werin behsa zeytûna bikin. Em werin behsa zeytûna bikin. Hûn zeytûna nas dikin an na? Ekîd e hûn hemû zeytûnan nas dikin, malik ji me tune ye û zeytûn lê tune. Zeytûn zeytûn ew jî weke dar tên çandin, ew jî di çandiniya pîşesaziyê de jî tê bikaranîn. Çima çawa yanî çawa ji bo çandiniya pîşesaziyê têne bikaranîn? Kî dizane bêje? Ji ber ku zeyta zeytûna jê tê destxistin. Ji bilî zeyta zeytûna jî tişkî di jê tê destxistin. Çi jê tê destxistin? Sabûn, alav û amûrên paqijiyê ji zeyta ji zeytûna tê destxistin. Ka em bêjin em çi sûdê ji zeytûnê digirin? Zeytûn ji bo xwarinê tê bikaranîn. Zeyta zeytûna jî tê destxistin ji wêna, ew jî ji xwe ji xwarinê tê bikaranîn. Û tiştekî di jî me got me got ji zeytûna Tê destxistin çi ye? Me got sabûn, alavên û amûr û alavên paqijiyê ji zeytûna tên bi destxistin. Ana zeytûn, zeytûn çandiniyayê na wekî me di waneya xwe yê borî de me got bêtirî xwe li Efrînê Darê zeytûna li Efrînê tên çandin ji ber ku bandora Deryaya Spî li wê herêmê heye, barana wê baş e, zêde ye û zivistana wê na ne zêde sar e û havîna wê jî zuha ye û germ e. Ev avhewa hanê ji çandiniya zeytûna re guncaw e. Ji ber wê na zeytûn li herêma Efrînê bi piranî tên çandin û ev zeytûnê Efrînê bi nav û deng in di hemû cîhanê de ji xwe salane dikevin nava pêşbirkê cîhanî de. Ser asta cîhanê pêşbirk çêdibin, zeytûnê Efrînê jî di nava wê pêşbirkê de cih digirin. Zeydarê zeytûnê bejahî jî tên çandin, çêdibin yanî bejahî jî û avî jî çêdibin. Dar çandiniya darê zeytûna her ku çe li Kobanê û li Minbicê jî ev çandinî pêş dikeve û zêde dibe. Ka ana em werin em têkevin beşekî din nû de çandiniyê, me çandiniya pêşesaziyê bi dawî kir, ana em ê li ser çandiniya sebzeyan hinekî biaxivin. Çandiniya sebzeyan. Çandiniya sebzeyan ji xwe şînatî em dikarin bêjin. Ev çandinî li herêma me berfireh e û zêde tê çandinîn hemû herêman em dikarin bêjin sebze tên çandin û mirov an jî niştecihên va herêman sûdê jê digirin. Ew jî nava xwe de dibin çend beş. Ka em werin bi hevdû re nas bikin sebzeyên. Sebzeyên giyayî. Sebzeyên giyayî weke çi? Wekî spînax û çî din? Kelem. Kelem çi ne? Em jê navekî dilê dikin lihane. Evana sebzeyên giyayî ne. Ana em werin sebzeyên dendikî. Sebzeyên dendikî weke çi? Li herêmê me sebzeyên dendikî jî çêdibin. Wekî çi? Wekî baqûl, fasolî, nîsk, nok, bazêla ev jî em hemû jê re dibêjin ji ber ku gava dema ku tu tê tiraci ewa wê tiracê dendik di hundirê wan de hene ji ber wêna em ji wan dibêjin sebzeyên dendikî. Bamî, bazêla, fasolî evana heme dibin berhemên sebzeyên dendikî. Nîsk, nok, fasolî, bazêla. Me got sebzeyên sebzeyên dendikî weke nîsk, nok, fasolî, bazêla, bamî evana hemû dikevin nava cureya sebzeyên dendikî. Sebzeyên Pîvazî. Weke çi? Weke pîvaz, ji xwe ji navê yê diyar e. Weke pîvaz, sîr, patat, kundir, sebzeyên Sebzeyên pîvazî weke sîr, pîvaz, sîr, pîvaz, patat, patat, kundir ev sebzeyên ku di di binê erdê de çêdibin. Pîvaz dara wênakê an jî ew pelê wêna li jorê ne û pîvaz di binê erdê de çêdibin û mezin dibin. Sîr jî bûyî awayî. Patat jî ew jî di binê erdê de dara wêna lema wê yê şîn tê û ew patata hanê di binê wê di direhê wê de çêdibin û mezin dibin. Ev cureyên sebzeyan ji xwe hîn û hîn jî hene pirtir in li herêmên me sebzeyên cûr bi cûr çêdibin. Ev sebzeyana carna jê di ew ê di di carna jê li bexçeyan jî çêdibin. Ji xwe bi awayekî normal bi awayekî xwezayî di nava zeviyan de di bexçeyan de tên çandin û tên berhemê wan têne destxistin. Û carna jê jî di zivistana de di ew xaniyê blastîkî de em karin jê re bêjin ser wa digirin. Çima? Ji bo yî ku ji sermayê werin parastin. Ji ber zivistanê de serma bi awayekî bi awayekî pir li herêma me heye. Zivistana yê sar e. Ji ber wê dema ku ev sebzeyên hanê têne çandin pêwîst e ku ser wa were girtin bi naylonekê. Xanî weke xaniya çêdibin ser wana girtîne jî wa re dibêjin sera tê de tên çandin. Ana ev jî sebzeyên ku li herêmê me çêdibin. Û hin sebzeyên din jî hene weke gêzer, weke tivir, weke lehane, weke pelê silka yanî pir cureyên sebzeyan bacan, bacanê reş, îsot pir cureyên sebzeyên cuda cuda û zengîn di herêmê me de tên çandin û têne bidestxistin. Ka ana em werin behsa fêkiyan bikin. Çandiniya mêweyan. Ev çandiniya çandiniya mêweyan ji ber me ji ber ku me got me got herêmê me cuda cuda ne. Çandiniya ku li va herêma çêdibe cuda ye. Çandiniya ku li va herêmê me çêdibe cuda ye. Ji ber çi? Ji ber wekî me got avhewaya wêna hinekî cudatir ji herêm her herêmek ji ber herêma dide. Rûerdê wê awayê rûerdê jî ev jî bandorekê lê dike. Tevî wê jî herêmê me zengîn in bi darên mêweyan, çandiniya mêweyan. Me got me ku li herêma Efrînê darên weke zeytûn bi awayekî berfireh, darên hinara, darên tirî, darên sêva, pirteqala, arjeng, lêmûn evana hemû li herêmên Efrînê têne çandin. Li herêma Kobanê û Minbicê jî hêdî hêdî darê zeytûna darê zeytûna hêdî hêdî lê tê çandin. û darê fistiq Helebî jî lê tê çandin. Herêmê me zengîn in bi fêkiyên xwe, bi darên xwe, bi her tiştê xwe. Em karin di vir de waneya xwe em binerin bê ka we sûd jê girtiye an na. Xwendekarên me çandiniya pêşesaziyê çi ye? Ew çandinî çawa ye? Gelo çi tê çandin ji pîşesaziyê? Wekî me got pambo, zeytûn û çî din levana şekir. Ewana çawa ne? Di kargeha de di kargeha de tên bikar anîn û dibin heyberên xam ew jî ji bo kargeha. Wekî me got, me got şekir ji levana şekir tê destxistin, ji zeytûnê jî zeytûn û zeyta zeytûnê, zeyta zeytûna û çî din amûrên paqijiyê wekî sabûn. Me got pambo jî cil û berg tê jê tên çêkirin û zeyt jî tê bi dest xistin. Çandiniya çî din me got em ser axivîn çandiniya sebzeyan. Sebze herêma me me got zengîn e bi sebzeyên xwe. Li hemû deverên li herêmê me sebze çêdibin, şînatî pir in. Me cûreyê wan jî gotin, me got ê pîvazî hene, ê giyayî hene, ê Pir cûreyên wan hene û bi awayekî berfireh li herêmê me çêdibin. Çandiniya mêweyan jî me got herêmê me zengîn in bi bi darên xwe, me got darê hinara hene, darê pirteqala, leymon, sêv, darê zeytûna û fistiq helebî jî li herêmê me tên çandin. Ka ana werin em bi hevdû re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Xwendekarên me hêja ka em werin bi hevdû re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa me yekê dibêje çi? Pirsa me yekê dibêje pembo di kîjan beşê pêşesaziyê de tên bikaranîn û çi sûdê jê çi sûd jê tê girtin. Me got pembo di kargehan de wekî heyberên xam tê karanîn. Pembo di kargehan de wekî heyberê xam tê bikaranîn û çi sûdê em jê digirin? Em sûdê em cil û berg cil û berg jê tê çêkirin û zeyt jî jê tê destxistin. Em binivîsin di kargehan de wekî heyberê xam Wekî hêberê xam tê bikaranîn, cil û berg jê tê çêkirin. Û zeyt jî. Û zeyt jî jê tê bi dest xistin. Em werin pirsa xwe yê duyem, li herêmên we çi cûreyên sebzeyan hene? Li herêmê we çi cûreyên sebzeyan Li herêmên we çi cûreyên sebzeyan hene? Li herêma me em wekî herêma Cizîrê çi cûreyê sebzeyan li cem me hene? Sebzeyên giyayî li cem me hene weke spînax, weke kelem, ê pîvazî li cem me hene weke weke pîvaz, sîr, kundir, patat, Sebzeyên bi dendik li cem me hene wekî baqûl, fasûlî, nîsk, nok û sebzeyên wekî din jî li cem me hene weke bacan, bacanê sor, êriş, îsot hemû cûreyên sebzeyan li herêma me tên çandin û tên destxistin. Hemû cûreyên sebzeyan hene em dikarin bêjin sebzeyên giyayî. Dindik. Hemû cûreyên sebzeyan li herêma me tên çandin û têne bidestxistin. Zarokên me yî şêrîn vî awayî em gihiştin dawiya waneya xwe heta waneyeke din hûn bibînin nava xêr û xweşiyê de dem baş.